Dema xweş temaşevanên hêja hefteyekî nû em dîsan bi hev re ne. Îro hefteyê me yê sêzdemîn e em rêzê konserê zindî de dîsan bi we re ne. Em hêvîdar in em saetekî xweş bi hev re derbas bikin û havîn jî dest pê dike em hinekî behsa havîna xwe jî bikin ji ber ku em hinekî agahiyan jî bidin we. Mamoste Seyda bi xêr hatî. Gelek sax bi mamoste Mansur Evîndar. Tu her heb bi dilê min. Tu baş înşallah. Spas dikim mamoste. Tu çawa yî? Tu jî baş î? Rewş çawa ye? Gelek sax bi spas xweş her hebe. Rewşa me baş e. Bila sax bin. Spas dikim. Te dî mamoste wexta havîn tê hinek guhartin jî çêdibin di jiyanê de mirov diçe digere belkî yan elbet gor wê pandemî eger firset nêbide mirov mirov belkî hinekî bigere vê havînê. Tu dikarî hinekî bahsa xwe û havînê bikî planê te bo havînê hene gelo? Û em hinekî ji agahiyan bidin dû re. Havîn germ e, îsal pir germ e. Belê. Pergala gerdûnê jî xera bûye. Ne germaya wê germayî ne sermayê sermayî. Berê digotin ne sar li we tê ne germ li we tê. Belê. Îca ana bi rastî jî li me wer hatî. Zivtanî em pir aciz dibin ji bo sermê. Havînî jî em pir aciziya dikin ji bona germê. Rast e. Ji ber wê yekê bi rastî jî germaya zêde hinekî derûniya meriv jî xera dike. Bi taybetî li Kurdistanê derece heta 48 heya 50 jî tê însan zerikê dikevin yanî. Rast e mamoste. Taybetî li beriya Mêrdînê, li Cizîrê, Nisêbînê germayak pir zêde heye. Serhed wî warî de hinekî bi bi siûd e, bi şans e. Belê. Belê. Rast e havîn germ e û ji aliyekî wê jî xweşiya wê heye nexweşiya wê heye. Havîna Ewropa rutubeta wê gelekî zêde ye mamoste. Mirov dikare aciz bike. Havîna welat te dî çiqas germ jî be hişk e yanî hewa wê pak e. Ferqekî mezin ez bawer dikim bi taybet li navenda Ewropa ferqekî pirî mezin heye. Li cem me bi rastî hîn hîneke wekî biharê yanî xweş e dîsan. Em ê hinekî agahiyan jî derbarê havîna xwe de bidin mamoste eger tu bixwazî em bi stranekî dest pê bikin. Belê. Karwan sazê Dil bi herkê şawaye Xerab malê Zerya malê Migabînin Lawkê malê Dîn li ber bûka malê Dest hinekin bi çîrokê Jê re bêjin vê dîrokê wî. Çend sal çêbû laho ma li bendê Mirad çêbû Hezkirin tê wî. Mala barî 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 Mala barî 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 ji kul û derda. Siûda te û pêk hatî tu bûkê ew zava ser pê hatî. Her xeber bidin mîrê mîra Bêjin bila mizgîniyê bidin dê û bavayê. Ev hesreta hezar sala Way qediya malî ava Erê meyla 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 salê mizgîn daye der û dorê. Deng li dinê be mamoste hêja. Gelek sax be mamoste. Dinê be. Her hev qurban. Belê. Mamoste tedî me hinekî xwest em îro behsa havînê bikin. Ji ber ku nêzik da tatîla havînê ye jî em jî navberikî bidin. Me xwest em îro temaşevanên xwe agahdar bikin. Belkî ber bi payîzê em bi konseptekî nû, konseptekî baştir bi we re bin dîsan. Tu dikarî hinekî behsa vê plana me bikî mamoste ku me zêde ser jî neaxiftiye lê. Belê temaşevan û godarvanên hêja û delal û birûmet. Ev sêzdemîn konsera online a zindî ez û mamoste Mansûr Evîndar em bi we re çêdikin. Bi rastî jî demek xweş bû. Bi nîqaş û û bi huner û bi hezkirin û bi parvekirinên netewî û civakî me bi hev re demek bihurand. Hêvîdar im bi dilê we çêbûbe. Me xwest em vê havînê em navberekê bidin bernameya xwe wek meh û nîvekê û paşê em dîsa bi konsepteke nû û bi stranên nû û bi projeyên nû ez û mamoste em bi cureyekî cudatir li pêşberî we bin bi we re dîsa bernameyên zindî çêkin. Hêvîdar im bi dilê we be. Godarvanê me yî ku bi kurmancî nizanin zazakî an tirkî dizanin em dikarin ji wan jî bi tirkî jî bînin ziman. Ku bi destûra te be mamoste. Belê belê kerem ke mamoste. Değerli yoldaşlarım, dinleyici arkadaşlarım, izleyici değerli yoldaşlar, hepiniz hoş geldiniz, onurlandırdınız. Bildiğiniz gibi 13. Konserimizi Mamoste Mansur Evindar'la sizinle gerçekleştirmiş olduk. Çok coşkulu, keyifli, değerli anları paylaştık. Biz bu yaz sezonunda programımıza bir ara vermeyi düşünüyoruz. 1,5 aylık. Akabinde yeni bir konseptle, yeni bir çalışma metoduyla, farklı eserlerle, farklı bir program akışıyla sizlerle yeniden bir arada olacağız. Bunun bilgisini sizlerle paylaşmak istedim. Hepiniz hoş geldiniz, onurlandırdınız. Teşekkür ediyoruz. Belê mamoste. Herê mamoste hêja. Erê bi wî şêwazî me ew agahiya jî da ji ber ku ez bawer dikim mamoste yani ew peyamê ku hetayê niha me re hatine em dikarin wisa bi giştî li ser vê konsepta ku me hetayê niha aniye cem dikarin biaxivin. Peyamê ku ji min re tên bi rastî belkî te re jî tên peyam. Bi giştî ew bernameya me hat qebûlkirin ji aliyê gel ve hat hezkirin. Û bi rastî ya ku ji destê me tê yanî bi kalîteya herî baş me hewl da em ê weşanê bikin. Carna kêm û kurtî çê dibin ji ber ku em weşanê jî li ser înternetê zindî diweşînin. Carna ji ber înternetê jî kêmasiyê biçûk çê dibin lê bi giştî jî ez dikarim bêjim bi rastî beramberî wan kesê ku vî karî profesyonel dikin tîmekî wan ê taybet heye bi 10 kes 15 kes bawer bikin em gelekî xweş weşanê dikin û weşana me bi kalîte ye. Ez hêvîdar im bo temaşevanê me jî wisa be. Eger kêm û kurtiyê me jî hebin bi rastî em dixwazin bizanin. Yani însanê bê qisûr tune bê kêmasî tune ê me jî kêm û kurtiyê me hene 100%. Lê ya herî baş ji dest me hatiye bi rastî me hewl daye em wê bikin. Hêvîdar im êdî bi dilê we bû hetanî niha û payîzê em dîsan bi hev re bin. Lê em xatira naxwazin na me bername teze dest pê kir me xwest tenê wekî agahî em wê bidin. Belê mamoste minekî vegerin ser mesela havînê û hunerê. Tedî wexta havîn dibe germ dibe mirov hinekî jî bêtaqat dibe carna carna îşê mirov derdikevin malbat tên xizm tên. Yani havîn bi şêwazekî din derbas dibe. Li cem te havîn bi giştî tesîrekî çawa li hunera te dike yani ferqekî wê heye gelo? Mamoste çawa havîn di xwezayê de germayekê çê dike, heyecanekê çê dike, bereketê tîne. Di hestê me de jî bereket çê dibe. Serê me jî tev li hev dike, xweş dike. Bêtir em bala xwe û hemû enerjiya xwe didin ser. Didin ser afirandinê, didin ser parvekirinê. Ji xwe re zeman dem veqetandinê. Havînî kar û barê însana jî pir zêde çê dibe, serê însana tev li hev dibe, her kes ji xwe re dere betlana dike. Belê. Û ê ku karî wî hebe karê xwe wek buharî û ziftanî nikare bimeşîne. Ji ber germaya havînê bi rastî jî havîn germaya wê cana derûniya me re jî xera dike. Rast e. Lê ê min ew dema kaosê ji bo min dema afirandinê ye yanî rastî jî. Di demê kaostîk de ez bêtir li ser afirandinê û li ser xwendinê hûr dibim. Bêtir kûrbûna min, hûrbûna min î hunerî çandî çêdibe. Ev ji bo min ew ê demek ez karibim kêmasiya dagirin, temam bikim, berteref bikim. Aliyê kêm bimîne em temam bikin. Muheqeq di van bernameyê ku me weşana wê bi te re kir û bi civakê re parve kir, kêmasiyê me ew ê aliyê teknîkî jî û aliyê. Têkilî jî ew ê çêbûbe. Ji niha de em lêborîna xwe ji gelê xwe dixwazin kêmasiya keve û pêşniyariyê wan, nerînên wan, fikrê wan ji bo me bi qedr in, bi qîmet in. Dikarin ji me re, ji te re binivîsînin. Em ê li gor wê xwe bi rêk û pêk bikin. Belê. Em ê kêmasiyê xwe berteraf bikin înşallah. Erê. Tevî mamoste me behsa havînê kir. Havîn demeke ku malbat li hev kom dibin tedî tatîla zarokan jî heye ji aliyê medresê ve. Malbat li hev kom dibin heval û hogir hev û du dibînin tiştekî wisa heye. Û bo gelek kesan jî mesela dawet û tiştê wisa jî bo havînê dihêlin. Havînê çêdikin ji ber ku demsala wê xweş e dikarin derve çêbikin cihê wê xweştir çêdibe. Te basa Hunerê kir ji aliyê hunerê ve te wexta te got ez temaşe dikim yanî gelo tiştekî ez dikarim ser bisekinim ser îş bikim. Wexta mirov karê hunerî dike yan karê din jî wexta mirov dike bi giştî berî sersalan te dî wisa mirov hesab û kitabê xwe dide tîne pêş xwe gelo min îro min îsal çi kir ne wisa wisa yê te demekî wisa heye di salê de mesela Demekî taybet bo te heye, wextekî taybet ku tu rûnê wisa tu temaşe bikî, piştî xwe temaşe bikî, min vê sala derbasbûyî de çi kir? Yanî tu vê havînê dikî, zivistanê dikî yan sersalê dikî? Niha wextê hunermend bi tenê dimîne, bêtir bêtir hûrbûna hunerî çêdibe, bêtir li ser afirandinê hewldan çêdibe. Lê demê ku qelebalixî hebe, dan û stendin û çûn û hatin pir zêde be, bivê nebe em bi çanda xwe jî girêdayî ne. Mêvan perwerî û em bivên mezûvantî û çûn û hatina malbata û serdana malbata û a nexweşa zêde di havînê çênabe. Havînê her kes deri betlanê, her kes Rast. dikeve qalkê xwe, yê ki karî wî hebe karê xwe dike, yê ki karî wî tune be ji xwe li malê îstirahet dike. Ji ber wê di wê demê de bêtir ji bo min aliyê afirîneriyê ji bo min bêtir gur dike. Û zivtanî jî Dîsa ja em bi dilê xwe germayê didin xwezayiyê. Her her der sar e em germ dibin. Gava em germ dibin em enerjiyê kom dikin îja ziftanê em belav dikin. Wisa yê dan û stendin e jiyan. Jiyan tu çiqos bistînî tê qusayî bide. Aliyê zanebûn jî wisa yê, aliyê hunerî jî wisa yê, aliyê aborî jî wisa yê. Tu çiqos bistîne tu kare ewqas beramberî wê tu kare bide ê wextê tişkî te tune be tê çawa bide. Ji ber wê gerek em tişta ava bikin, çê bikin, di xwe de saz bikin. Xwendinê me çê bibin, lêkolînê me çê bibin, danûstendinê me çê bibin, çûn û hatinê me çê bibin. Bi kurtasî parvekirinê me ê jiyanî, ê çandî, ê netewî çê bibin ew ê bêtir bandora xwe li ser afirîneriyê jî bike. Rast e mamoste. Mamoste ez dikim stranekî din berdewam bikin. Dorê de kîjan stran heye? Mamoste tu kîjan stranê dixwazî ez ji bo te bêjim vê stranê. Mamoste ez ez jî îro stranekî te ji bo te bêjim care yekê. Spas kim sağ ol. Wada ji dilê te kîjan tê tu wê bêj. Ber dilê min pir bi qîmet e mamoste bi rastî jî. Spas tu jî wayî mamoste. Ez dixwazim strana bi dilê te ez bêjim. Bi rastî ew strana te yê dawî baz û kevok ez gelekî jê hez dikim tu dizanî berî bê weşandin min te re got ez wê stranê min gelekî bi dilê min bû. Tu wê bêje ez dizanim gelek kesî ji me dixwazin. Bila diyarê min û hemû kesan be. Bila diyarî te be, diyarî kekê Şêxmûs Tifek be. Diyarî hemê Cizîrî be. Belê. Û hemû godarvanên me be, Sadiqa be me godar dike. Naîf û malbata xwe Tehsîn ji wan were. Sîbgatullah Elmas ser çava qurban ji te re ji bila were. Sonda bastiye kevok heta mirinê Dilê min yeke nabe yê kesî dinê Ez kal bim tu jî pîr bî li cîhkî dinê Mifta qufla dil tu ye li dinya dinê Xwîna canêm sar nebû dilê sêwî aş nebû Miradim nû te nebû ax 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 Xew nakeve van çava roja me neçû ava Bi mirinê ez dikim lava. Bextê min û te reş e Siûd xerab e Birîna baz û kevok ti car sar nabe Ên ku bûn sebebê me tofan lê rabe Birîna baz û kevok ti car sar nabe Xwîna canêm sar nebû Dilê sêwî aş nebû Miradê min û te nebû Ax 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 Xew nakeve van çava Roja me neçû ava Bi mirinê ez dikim lava. Deng li dinê be mamoste hêja. Gelek sax be. Stranekê gelekî gelekî xweş e erê wala. Em dixwazin tu jî stranekê ji me re bêje di vê naverê de ez jî peyama bixwînim mamoste. Çê dibe mamoste ez jî stranekê bêjim em ê dûra dikarin li ser stranê jî biaxivin. Belê Sîbgatullah Elmas ser çava qurbanim ser serê min dilê min. Erê mamoste ez ê peyda bikim stranê. Erê Qadir Zana ser çava qurban. Ahmet Deniz Birgül Eker ser çava. Emre Gezer Esma Hawçû ser çavê min Navîn Durmuş Zeynel Arslan Ayşe Turelî Silav û rêz ji we tevar. Kerem kir mamoste tu. Mamoste ez jî stranekê te bêjim bi îzna te. Stranê we yê ne yê min in ew ê civakê Mirina bi saxî erê ez dûra werim ser wê mijarê li ser wê mijarê pirsê min jî hene mamoste te te gelekî xweş te got. Ez ê werim ser wê mijarê mirina bi saxî stranekî mamoste ye ku ez gelekî jê hez dikim. Hewl bidim bistirêm bi rastî. Gelek spas. Min got ez xortekim, ez ê evîndar bibim, Mij ku zanîbû mirine, ez ê pê jar bibim, Îro bûme evdal, di çola ketime, Keçê mij ku zanîbû, ez ê kor û lal bibim. Min got ez xortekim, ez ê evîndar bibim, Mij ku zanîbû mirine, ez ê pê jar bibim, Îro bûme evdal. Di çola ketime keçê min ji ku zanîbû ez ê kor û lal bibim. Mirina bi saxî navê wê eşqe yar dest bide vî canî te bûye pêtûar nema feyde dike ev xêrin û hewar keçê min ji ku zanîbû ez ê kor û lal bibim. Mirina bi saxî navê wê eşqe yar dest bide vî canî tev bûye pêtûar nema feyde dike ew xêrin û hewar keçê min ji ku zanîbû ez ê kor û lal bibim. Bîrek bê binîye nikarim derkevim dengê min dernayê bê ziman û devim wek miriyê serê wîl kevrê qebrê kevim keçê min ji ku zanîbû ez ê peyda bibim. Bîrek bê binîye nikarim derkevim dengê min dernayê bê ziman û devim wek miriyê serê wîl kevrê qebrê kevim keçê min ji ku zanîbû ez ê peyda bibim. Mirina bi saxî navê wê eşqe yar dest bide vî canî tev bûye pêtûar nema feyde dike ew xêrîn û hewar keçê min ji ku zanîbû ez ê kor û lal bibim. Mirina bi saxî navê wê eşqe yar dest bide vî canî tev bûye pêtûar nema feyde dike ew xêrîn û hewar keçê min ji ku zanîbû ez ê kor û lal bibim. Saeta te xweş. Belê mamoste hêja. Bibore mamoste min bîr kir û dengê te bibirim dengê te guhê min dabû min xeteye kir ji ber wê lêborînê dixwazim ji temaşevanan. Rica dikim tu her hebî. Te dengê min qut nekiribû. Wala bîr kir. Carna kêmasiyê wisa çê dibin min cihekî de xeletiyek piçûk kir lêborîn dixwazim. Erê. Weşanê zindî wisa ne heval mirov tiştekî biçûk ji bîr bike kêmasî çê dibin. Belê mamoste em ê vegerin cem te. Mamoste em hinekî basa hunerê bikin. Te her hebî mamoste. Çawa? Min got em hinekî basa hunerê bikin. Ew pirsa ki te got tedî min got ez stranek te bêjim te got strana we ye. Ew gotina pir pir girîng e mamoste bi rastî yani ez ji wexta stranekî çê dikim wexta ji destê mirov derket êdî ne ya mirov e. Yani hestê de ji wisa ye hest mesela wexta tu hestê çê dikî belkî mirov mesela carna fikir dike belkî ew strana li ser kesekî hatiye çêkirin li ser mijarekî hatiye çêkirin lê pir caran jî ew strana dikare tiştekî xeyalî be lê girêdana wê bi jiyanê re heye. Tu wexta dibêjî stran ya we ye tu dikarî vê hinekî şîrove bikî mamoste. Mamoste niha bi rastî jî em emanetçî ne yanî ev tiştê ku me ji civaka xwe, ji xwezayê, ji gel, ji zanista û ji pirtûka stendiyê hemû li ser me. Ferz dike em vana dîsa bidin xwediyê wê, em dîsa li xwediyê wê vegerînin. Xwediyê wê jî yek xwezayî ye, yek civak e, netew e. Divê em eslê wê, xwediyê wê kî be, em dîsa diyarî wan bikin, emanetî wan bikin. Bi rastî jî kes bi serê xwe ne tiştek e. Însanê bi rêxistin her tişt e. Însanê bê rêxistin ne tiştek e. Ez wisa dinirxînim. Ev strana madem kî ji bo gel çêdibin, madem kî rastiya jiyanê, rastiya civakê, heqîqetê tîni ziman, vana ê wan e. Kî xwe tê dibivîne, kî bi êşa wê xwe tê dihîs bike, kî kêfxweşiya wê xwe tê dihîs bike, ew stran ya wan e. Ji ber wê yekê ez dibêjim strana stran ê gel in yanî ê guhdarvana ye, ê dildara ye, ê welatparêza ye, ê hunerheza ye, ê mirovheza ye. Yanî tu çiqosî jiyanê hez bike, tu çiqosî ji mirovan hez bike, tu çiqosî ji xwezayê hez bike, tu xwediyê wê stranê ye. Rast e mamoste. Ez jî ne eydê xwe mamoste. Yanî tenê bedenek me heye ew jî heta em sax bin ew beden ya me yî piştî wê dîsa xwezayî tev xwezayê dibi giş dibi yek yanî em hemû dibin yek perçe. Rast e. Yani em em parçeyek ji xwezayê ne ji gerdûnê ne rast e. Lazim e mirov vê tiştê bi rastî bîr neke. Yani em berhemekî xwezayê ne heman wextê de. Ji ber wê jî yani em parçeyek ji xwezayê ne. Belê mamoste. Ez dike em stranekî din bigirin mamoste. Strana bêjin. Wellahî te dî îro berê havîn em navberê bidin em ê îro stranan bêjin. Venirî hey ewrgiriya her der bû tofan Sitê rijiyan gerdûn bû şîn reş bû asîman Mirin tê tê kengî bê nagihim sibê Zû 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 Ruh ji can çû dil qelişî kefen digirî Zû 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 zû. Bêhna te tê tevlî bayê li min dixe yar. Bêhna te tê tevlî. Bayê li min dixe yar Dibe hêvî dînê dide laşê min î sar Mirin teyê tê kengî bê nagihim sibê zû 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 Ruh ji can çû dil qelişî kefen digirî zû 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 zû. Deng li dinê be mamosteyê hêja. Sax be spas dikim mamoste. Erê wele zû. Tişt neheyî mere bi dereng dimîne cana. Erê erê. Tu mana hatinê namîne piştî ku her tişt diqede. Rast e. Gelek hevalê me silav ji me re şandine mamoste û daxwaza hinek stranan jî kirine. Zam tu jî temaşe dikî yan ne Ez çîka nabînim, ez peyama nabînim mamoste. Erê strana Berfîn hatiye xwestin mamoste yê ku min dît. Ez dikarim çend navan bixwînim wisa ku silavê xwe li me kirin em jî silavê xwe li wan hevalan bikin. Em dikarin ji wir dest pê bikin Gül Bahçe silav li me kiriye, Filiz Îbe silav li me kirine, Cesûr silav me kiriye, Mahbûbe Al Huseyîn silav li me kirine, Aylin Ekincî, Seyfettin Aydın, Memî Ateş silav li me kirine, Zeynel Arasan, Şehmûz Baday, Aydın Çelîk, Ayvaz Aras, Emre Gezer, Ayşe Türel, Erhan Bingöl yan Bingol, Fatma Kahraman yan Kahriman, Bulut Önür, silav li me kirine Zeynel Arasan me got, Nevîn Durmuş, Em spaziya xwe ji hemûyan re dişînin, em jî silavê xwe ji hemûyan re dişînin. Hevalno biborin bi rastî ez nikarim hemû peyaman yan na hemû navan bixwînim. We gelekî ji me re gul û dil û hezkirin şandine em bo bo we hemûyan spazî dikim bi rastî. Belê mamoste em ê vegerin cem te. Selîm Cizîrî jî me guhdar dike. Belê. Silav û rêz ji bo wî jî. Hemê Cizîrî û Kamil Cizîrî û Cehfer Cizîrî Belê. û her wiha dîsa Binefş Cizîrî û Erdal Cizîrî hemû Cizîrî Botanî em ê em ê bivêm gelemperî hevalê Botanî. Silav û rêz ji we re jî. Belê em silavê xwe ji hemûyan re dişînin. Em Emre Gezer, Kasım Umurgan, Umulgan, Zeynep Demirtaş, Hasan Yıldız ez çend navê din jî bixwînim mamoste. Wekî din ka bizanim kî heye. İsmail Gök, Ayten Halis Demir, Remziye Hayme silav li me kirine. Emre Gezer, İsmail Gök. Em jî silavê xwe ji hemûyan re dişînin bi rastî. Temaşevan hêja hûn dizanin ez û mamoste we em sêzdemîn bernameyê em çêdikin. Bi rastî jî ji me re pir peyam tên yanî ez li ser weşana zindî nikarim hemû peyaman bixwînim. Lê bi rastî peyamê we ji bo me pir pir girîng in. Em spaziya we dikin û ked didin û wext datînin û bernameyê me temaşe dikin spaziya we bi taybet. Belê mamoste, em hinekî. Belê, ez jî çend heb silav bişînim. Murat Aslan, hevalê hêja û Xalis Elîş û Welî Karadenîz, Mehmet Berzî hunermendê hêja. Belê. Mamoste Armanc, silav û rêz ji bo wî û malbatê jî. Mamoste Beytocan, yek bi yek silav û rêzê xwe ji wan re dişînin. Şêxmûs Tufek û malbata xwe. Mehmet Yarata û malbata xwe, Îbrahîm Bekler. Yek bi yek silav û rêzê xwe ji wan re dişînin Sîbgatullah Elmas û Xalis Avê Xalis Elîş silav û rêz ji we re jî. Hemû hevalê ku niha li me guhdar dikin ji Mêrdînê heya Wanê û heta Colemêrgê û heta Edenê û Îstenbul û û Kurdê me yê ku li metropolan dijîn. Yek bi yek Rojhilat, Rojava, Bakur û Başûr silav û rêz ji we hemûya re. Ev bername ji bo we ye. Belkî hevala hinek ji wan nebihîstin, em dîsa dubare bivêjin. Em vê havînê navberekê dixin bernama xwe. Piştî meha tebaxê em ê dîsa bi konseptek nû, bi bernameyên nû têr û tije em ê dîsa bi mamoste Mansûr Evîndar re bi cureyekî cuda em ê li pêşberî we bin. Belê temaşevan hêja ez jî wê bêjim ji ber havînê em navberekî didin bernameya xwe. Lê wekî mamoste Seyda jî got payîzê em ê dîsan bi hev re bin. Hetanî wê demê jî belkî ez li ser malperê xwe ez carna tiştê hinek bernameyê spontane çêbikim û belkî mamoste jî hinek tişt li ser Instagram weşanên zindî çêbike. Lê piştî havînê em bi plan dîsan vedigerin bi konseptekî nû dîsan li ser YouTube kanalên xwe YouTube em ê berdewam bikin. Belê mamoste em bi stranekî din berdewam bin mamosteyan. Ez ê stranekî jî bêjim mamoste. Erê. Tu jî dayî yekê vê em ê xatirê xwe bixwazin. Rûmeta jiyanê zanibin emrê çû bihurî û nematê bi saxî ji hevdu rabibin ê ku çû ew êdî û nematê bi saxî ji hevdu rabibin ê ku çû ew êdî û nematê. Oy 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 çû çû nematê. Ax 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 çû çû nematê. Çiya tev bê dar û tazîne tê bihar bêhna gul nematê. Çiya tev bê dar û tazîne tê bihar bêhna gul nematê. Mala min bê xwedî hişt û çû berxê min çû êdî û nematê. Mala min bê xwedî hişt û çû berxê min çû êdî û nematê. Oy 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 çû çû nematê. Ax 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 çû çû nematê. Deng li dinê be mamosteyê hêja. Gelek spas mamosteyê dilê min tu her hebî. Ev strana jî yek ji wan strana ye ku min pir guhdarî kiriye mamoste. Belê. Erê gelekî bi wate ye ew çend sal berî vê bû mamoste te çêkir? 3-4 sal bû bar dikim. Na wele 10 sal zêde yî çawa? 10 sal 12 sal zêdetir? çêbû. Okey. 12 sal çêbû ev. Erê. Min belkî 3-4 sal berî vê min bihîstî vî carê yekê Erê ihtimal. dibi mamoste. Erê. Dibi. Ji ber ku tê bîra min erê çend sal berê vê min carekê gudarî kiribû. Stranekî xweş e. Mamoste em hêdî tên dawiya bernameya xwe. Em ê hez dike em xatirê xwe bixwazin. Erê em her du jî xatirê xwe bixwazin bi strana te em ê bi dawî bikin. Ez bi stranekî xwe bernameya xilas bikim. Kerem ki mamoste em bi te dest pê bikin. Belê temaşevan û godarvanên hêja yek bi yek silav û rêzê xwe ji we re pêşkêş dikin. Ji bo ku we sebra me kişand û her bername hûn bi me re bûn, we bi me re dem bihurand, we bi me re dem derbas kir. Yek bi yek silav û rêzê xwe, hurmetê xwe ji we re pêşkêş dikim. Di demê pêşiya me de dîsa têr û tije em ê bi we re bin. Mamoste Mansûr Evîndar ji bo keda wî, ji bona dilê wî pak û xweşik, ji bo wan fikr û ramanê wî bi qedir û giranbuha ez gelek spasiyê xwe ji wî re dikim û di şexsiyeta wî de ji we hemûya re dikim, ji hemû godarvanan re dikim. Bimînin di xweşiyê de, dema we xweş be. Spas dikim. Ez jî spaziya te dikim mamoste hêja bi rastî berî ez te nas bikim min ji te hez dikir û dengê te û stranên te û piştî ku me hev û du nas kir jî zatî yanî min dît ew hezkirina ne vala ye. Em bêjin bi rastî li cem min ez bêjim dîroka hunera kurdî de cihekî te yê taybet heye mamoste. Kedekî te yê mezin heye û Ez gelekî wê keda te pîroz dikim bi rastî. Ji ber wê jî bo min jî kêfxweşiye bi rastî ku em hevra bernameyan çêdikin û em carna bi hevra kar dikin. Tiştekî pir xweş e. Em hemû xizmeta zimanê kurdî, çanda kurdî dikin. Hedefa me zatî ew e. Tiştekî gelekî xweş e. Û bi rastî jî pir pir Spaziya temaşevanên me jî dikim. Ez dizanim hinek kes hene her hefte li benda bernameya me ne bi rastî. Ji min re jî dinivîsin dibên em her hefte benda bernameya we ne ku bername derbikeve. Têdî carê du car em mecbûr man ji ber hinek karên me me roja bernameyê me guhert wê rojê mesela dibêjim me bo çi bername çênekir. Tiştê wisa jî hebû. Ez pir pir spaziya wan dikim û temaşevanên me hemû ku me temaşe dikin me dişopînin. Ez hêvîdar im em bi konseptekî xweş dîsan vegerin payîzê. Ez jî stranekî bi stranekî dawî li bernameyê bînim. Stranekî ku min ser zarokên xwe çêkiribû wexta ku têdî zarok biçûk in. Gelekî wisa mirov bêxew dimîne û hinekî hezkirin hezkirinekî taybet e wisa têr û tijî ye. Min li ser wê stran çêkiribû. Ez wê stranê bo we diyarî bikim. Ta payîzê bimînin di nav xêr û xweşiyê de em bi stran dawî li bernameyê bînin heval. Dem hatê min tu gulî Şev bêdeng tu bilbilî Şev û roj tevlî hev kir Bû xudanê vî dilî Serhatê min tu gulî Şev bêdeng tu bilbilî Şev û roj tevlî hev kir Bû xudanê vî dilî. Bêxewbûn pir nexweş e lê tu ji xewê şîrîntir î. Westiyan ji bîr diçe bi nêrîna çavên tirî. Dem hatê min tu gulî, şev bêdeng tu bilbilî. Şev û roj tevlî hev kir bû xudanê vî dilî. Ger birçî bî tu gurî, çavê te dibin nûrî. Dengî bebşîrê dayikê, day û bav her bi gorî. Serhatê min tu gulî, şev bêdeng tu bulbulî. Şev û roj tevlî hev kir, bû xudanê vî dilî. Mezin bû ve ji bîr neke, yara te çav beleke. Ser dayikê ra yar tune lê zarokek şîrîntir e. Serhatê min tu gulî, şev bêdeng tu bulbulî. Şev û roj tevlî hev kir bû xudanê vî dilî. Dem hatê min tu gulî, şev bêdeng tu bulbulî. Şev û roj tevlî hev kir bû xudanê vî dilî.